Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana em îro behsa teqwîmê bikin. Yanî ku bi kurmancî dibên salname. Teqwîm çi ye? Ji me re çi dibêje? Em behsa wî bikin. Niha ji gelek însana re gava tê gotinê teqwîm yaxud çava çav teqwîmê dikevin wextê li mêjê tê bîra wan. Yanî nîvro saet çi da dibe, mexreb saet çi da dibe, şeveq saet çi da dibe ew tê bîra wan. Hele hele meha Remezanê însan ku bi rojî ye azana mexreb tê bîra wî. Gelo dibe te teqwîmê nihêrt mexreb saet çi da dibe. Rast e di teqwîma de wextê li mêja ava di vir de ast kiriye hetanî çi çaxî li mêj tê kirin tev yaz kiriye. Ema tenê ew nîne. Teqwîm esasında çend tişta tîne bîra meriva. Yek jê xazînekî pir mezin e teqwîm. Ava di vir de pel bi pel tê de yazî heye. Niha Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim Îqre bîsmî rabbikellezî xelaq. Bixweyne bi emrê Xweda bixweyne. Gava Xwedayê Teala dibê bixweyne, nabê Erebî bixweyne, nabê Îngilîzce bixweyne, nabê bi Kurmancî bixweyne, nabê îşte Quranê tenê bixweyne, dibê îlim bixweyne. Îlim çi ye? Îlim îlmê mühendisiyê ye, îlmê coğrafyayê ye, îlmê zîraetê ye, îlmê xanî çêkirinê ye, îlmê cildirûtinê vesaire. Îca her pelekî teqwîmê ayrî tiştekî ji me re dibêje. Mesela behsa em bêjin vê teqwîma Diyanetê ye, bi axlebî tiştê dînî di vir de hene. Ayetin, hedîsin, behsa heyata hinek sahabiye ye, behsa heyata zatê mezin e, behsa heyata hinek pêxembera ye, behsa hinek hewadîsin vesaire. Îca teqwîm pir in. Gelek însan hene ez wan nas dikim gava serê salê tê heft heşt hev dey hev 11 hev teqwîm tînin ji bo esnafa dikirin yahûd esnaf didin wan tînin mala xwe datînin ser hev her rojê wan pela tev jê dikin dixweynin. Çunkî pelekî behsa em bêjin çiyakî dike, pelekî behsa bikinayî behsa dewletekî dibe vê dewletê wiha ye, pelekî behsa behrê dike, pelekî behsa çivîka dike, em bêjin pelekî behsa çem dike çemê filan derê, pelekî behsa em bêjin wî bajarî dike mesela, pelekî behsa wê qezayê dike, pelekî behsa wê xwarinê dike vesaire. Gava ku meriv salekî heqîqeten ku ewa salkî salewext ema teqwîmkî tenê meriv rojê pelekî bixweyne meriv binêre hay lo ez çiqa tişt hîn bûme. Wê ji meriva re be mira qene be merivê sala dicî dîsa van pela merivê bixweyne merivê derbas neke her pelekî tiştekî tê daye mesela nê. Îca çend tiştê dijî ser vê teqwîmê muhîm ez bêjim. Yek jê jî ê muhîm ev e di vir de ayet hene, hedîs hene. Ayet kelamê Xweda ye, hedîs kelamê Hezretê Resulullah aleyhissalatu vesselam e. Gava ku me xwend em van kaxizê wî pelê wî em navên tenekê çopê. Bira neçe nava çopê ayet e, hedîs e. Mimkun be ya em li cîkî bişewtînin ya jî mimkun be em ewa top bikin deynin ser hevdû û hinek însan tên kaxiza top dikin dibin fabrîqê dihelînin tekrar dikin defter dikin kitab em bidin wan bira bibin jê feyde were dayînê. Neçe boşê mesele mesele ew yek ew yek. Yeka din jî gelê temaşevana gava ku me li vê teqwîmê nihêrt em umrê teqwîmê bînin bîra xwe û em umrê xwe bînin bîra xwe. Umrê teqwîmê çi ye? Umrê teqwîmê salekî ye 365 roj e. Kîja roj dest pê dike? Serê salê yekê ocaxê teqwîma me dest pê dike. Gava dibe 31 meha aralixê teqwîm diqede, teqwîm kadin dest pê dike. Îca umrê me însan e jî roja ku em ji dayika xwe bûne hatine dinyayê umrê me însana dest pê kiriye û saniya me ya paşî. Eger kingê be, eger li kurê bi çi şekilî em ê bimirin, a ew çax jî umrê me diqede. Îca ku me li teqwîmê min hêrt, way mehekî çi ye, du meh çi ye, pênc meh çi ye, em li umrê xwe jî binêrin. Em herin ber eynikê, em bêjin haylo porê min spî bûye, riyê min spî bûye, pişta min xwar bûye, çavê min nabîne, îndî ez bi berçavkê dibînim, em bînin bîra xwe, em îbretkî bisînin. Îbret, ku meriv ji çi bisîne îbret e mesela. En îbretê mezin bi min vê teqwîmê ye. Çikî umrekî teqwîmê heye, umrekî me jî heye mesela. Her ro em diçin taziya. Her ro selat tê xwendinê, deng tê me. Yaxud yaxud cana ji me re mesaj tên ku wa filan derê filan kes pîrek, zilam, sebî mezin miriye. Rehma Xwedê li wan be. Ji bo xelk ji me re ji bêje rehma Xwedê lê be, em îbretekê bisînin. Îca pêşiya me meha Remezanê çend rova maye, yekê mehê bi xêr û silamet em nemirin îsal mesela yekê mehê rojiye em bêjin salkanê ve dehê mehê vesaîre. Meha Remezanê jî em ji xwe re zemanê xwe boş derbas nekin, em bi ro bi rojî bin. Em bi şev, bi limêj, bi terewîh derbas bikin. Em bi ro mimkin be ê Quran zanbe em Quranê bixwînin. Ê Quran nizanbe qul huwallah zanbe ro çend tizbî qul huwallah bêjin, ro çend tizbî Fatîhe bêjin. La îlahe îllallah em bêjin ji qelbê safî. Em Allahümme salli ala seyyidina Muhammed û ala ali seyyidina Muhammed em bêjin. Ra zemanê me boş derbas nebe mehekî mubarek e. Mimkun be, mimkun be em hebe di merivê me de em li merivê xwe bigerin, tine be li mehela me feqîra xwe li gunda feqîra em bigerin, em onur û şerefa wan jî neşkînin, em bi dizî miqdarekî pere çi ji me qediye em bidin wan, belkî ji wan însanan re hinkî lazimatî hebin ji xwe re bidin lazimatiya. Tabî em pere jî Em eşya jî bibin dibe ema evî eşyayek em ê bibin belkî xelkê berî me birbe. Mesela em ê helawê bikirin belkî xelkê helawê kirîbe. Em rîçalê ji wan re bikirin bêjin rojî ye belkî xelkê rîçalê kirîbe. Ema belkî deynê wan hebe belkî tiştekî din ê ji xwe re bikirin em hinkî pere bidin wan. Vê meha mubarek em bi xêr derbas bikin û em teqwîmê jî me lê nird em jî îbret bigirin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.